Hindî em stotin em nizanin em ê çi bêjin. Cumhurbaşkanî bo çi ew direv kirin? Bo çi got pêvajo dest pê bikin em ê barişê bikin. Konê bariş. Bariş ew bira rojava bariş diya kirin. Bariş wesanê ye. Bariş bila hewsiyên me berdan, bila neçûba rojava, bila qeltixûn nederê xistiban, bila însan nekuştiban, bila birîndaran her û ke birîndarê rojava hemî anî sojî birîndar anî keta nav ya sojî. Kê vediket tirk vediket. Tirk vediket. Zarokên me jinên me çatiyan tona xwe şaşqatiyan kê diket tirk diket. Kê ye? Dijminê Kurdan tey tirk in. Pêvajo û hestanî bû. Bariş û hestanî bû. Ev bariş e. Belke bariş û hebît. Berserî û çanê ye. Dê ser heko bide serî çi biket. Ama înşallah înşallah. Yok çi lê hat Sedam? Qedafî çi lê hat? Ey niha Amerîka girti bire çi nû çi ew çi lê hat? Înşallah ew ji dî lê bît. Ey te Bişar Esad çi ey niha Îranê, Iraqê û Sûriyê. Ew çi lê hat? Înşallah ew ji dî lê bît. Dê welê bê cî. Roja dê bê cî. Wila xemo neket. Ew ji zarokê tene, ew ji neviyê tene, ew ji jinê heyî. Bila em li Erdogan bêsê ew Erdogan min jî Zarok hene, min jî nevî hene, min jî mal heye. Tu bo malê Kurdan her soj e. Tu bo her qetlîamê ser serê Kurdan tîne. Kurdan çi kiriye? Çi li te kiriye Kurdan? Qişe Kurdan çi zerar te kiriye? Te got pêvajo heye, te got dest pê bike, te got em em ê bariş çê bikin. Ka bariş? Ev barişa te bû. Ev ne'letê lê dike. Em şermezar dike. Hakan Fidan'ın Kurd şerm nake, bila şermê Kurdîniya xwe bike. Ma Kurdan nabînî, her çar parçeyê Kurdistanê heme Kurd in. Bila şermê wan Kurdan hemî wan bike, çûyê xwe weke. Çûyê xwe misîne guhê xwe girtine, dê besta Rojava lale Sorayê serokê DAIŞ'ê. Dê besta lale qetlîama Kurdan derêxit. Înşallah bi Xwedê beloyê bide te hûn jî. Em çi dijî em hez nakin em ji bila êrîş ser Rojava rabe ser Kurda rabe em hez nakin xwe birije em hez nakin me wer kuştinê em hez nakin tiştekî pîs be em barişê dixwazin em dêjin bila bariş were dinyayê dayikê gerîlayê eskeriyê polîsê hemû jî rehet bin xûn xûnî naşo ew xûnî dişo barişê barişê em barişê dixwazin em ser TRT'ê dixwazin em serokê xwe re silav dişînin. Ez jî dibêjim Em hemî em ev dayikê te aşitiyê ne. Em yê hemî şehran in. Em ji vêrê dê rê kevin çin bo Enqerê. Em bêjin bilanekê ev şerê li ser Eşrefiyê û Mehsûtê rawestît. Ev jî ka ku teqên da tifekê li wêrê têt li nava dilê me dikevît. Wê di nava dilê me de. Ne şer xewa me têt ji bo wa genca wa dayika wa Însanê hinde tête kuştinê û hinde tête qetilkirinê û ev ev zilm û zora ser wa em wa şermizar dikin, em rûreş dikin. Em ê ji vêrê rê kevin çine Enqerê ji bo vê şerê ser Rojavayê. Em dibêjin bila ev şere bi sekinî êdî bes e, êdî bes e, êdî bes e. Ev kiç û xortê hinde têne şehîdkirinê. Benê ev e pêvajoyek serokatiyê danabû pêşewa me got dê barişê çêbîtin. Ev serokatiya demekê riya xwe Erdogan vedikir. Erdogan neyê barişê ye. Wekî yê barişê be ka me ku gav tavêtin û me aşitî û azatî û ewêtî dixwast ew jî di eynî ew pîkê azatiya avêtiba. Ew çiya baş bo me nekir. Erkan Fîdan çû wêrê û qom ewadiya xwe kir li gel ewê ewê DAIŞ'ê dolandiye çi tişta. Ewê xwe rû eşît û kafir. Ew ku ewê diya xwe kir pişt re ev ewadiya we vite ser Rojavayê em ma rûreş dikin, em şermizar dikin, em aşitiyê dixwazin, em destê xwe tavêne aşitiyê, tavêne barişê, ew xwînê dixwazin, ew qetilamê dixwazin, em qetilamê naxwazin, em aşitiyê dixwazin. Her zamanekê hinde kiç û xortê me têne kuştin jî em ser sekinin, em aşitiyê dixwazin. Em ne hez nakin xwîn birişkîn. Belê ev kafirê dikevne dinyayê, dilya namîte bi kesekî ve. Rojava şev û roja nava dilê me de. Ev kiç û xortê Rojavayê teqêna tifaka we têt em bên hevşkul mêlaka me kevti cergî me bo qedir bît. Em li pişt wan in. Hindî çipkey xwîna damla me hey em hemi li pişt Rojavayê ne. Em li pir Eşrefiyê û Mesûtê ne. Em gencê dixwe û xortê dixwe nahêne xalî. Em çi cara jî serê xwe me li ber zilm û zora Tirkê netewandiye û em natewînin û em ê Pitirê em xurt dibin û em pitirê bi hers dibin. Em hemdê li ser piya bin heta ew şîret li ser rojava rabîtin. Ez silav û roj çiqestekê daxitmî ji vê. Çim bo meclisê û çim newêrê ez hemiya rêzdari silav dikim û bêm xêr hatin ser çava û ser sere hatin. Destpêkê ez wekî dayikê aşîdiyê her çar parçeyê Kurdistanê wekî dayikê aşîdiyê dayik ji xwe ser pêyan in. Em wê êrişê nelet dikin. Yê ku dest navê êrişê de em destpêkê wî jî nelet dikin. Em wî êrişê qet qebûl nakin. Em li ser pêyan in her ciyekê, her bajêrekê, her taxekê, her gundekê ya ji destê dayikan bêt gerekirse em ê xwe feda bikin. Ji bo zarokê xwe em wê êrişê nelet dikin. Yê ku destê wî di navê êrişê de jî em wî jî nelet dikin. Em wê êrişê qebûl nakin. Em berxwedana wan şerwanê ku îro çeperan dane em wê berxwedanê jî pîroz dikin. Em vê êrişê qet qebûl nakin. Her çar parçeyê Kurdistanê dayik dayikê aşidiyê li ser pêyan in. Em ê niha bikevine rê her ciyê ku em bizanînê ku ew bûye em ê li wê derê bisekînin dîsa em wan dayikan berxwedana me dewam e. Em wan êrişan neelet dikin. Em qebûl nakin. Ew ku ew zarokê vî gelî ne wa dayika ne porê wan digirin bînan de tavêjin pêş çavê dewletê di dinyayê. Dewletê dibêje ku em bistirman in. Dibêjin Allahu Ekber. Allahu Ekber Allahê me hemiyan e. Allah Xwedê wan kûre bike ew zarokê vî gelî ne. Ew çawa van zarokan porê wan digirin di bînan de tavêjin. Ew çawa tê teqebûlkirin pêş çavê dewletê di dinyayê. Ew dewletê di ku bêjin em bêjin em bistirman in gerek ewa tişta qebûl nekin. Ewan sûrecek bû em sûreca pêvajoya aşidiyê dest pê kiriye. Rast e li dinyayê bûye deng sûreca aşidiyê dest pê kiriye. Kanê pêngavek qe hawêtiye. Bariş kî derê daye? Kî derê berxwedanek heye êrişê dibene ser Kurdan destê wan tê de ye. Tiliya wan tê de ye. Ew bariş e. Qe pêngavek hawêtiye ji bo barişî. Niha zarokê me di binê zîndanan de ne, di hucran de ne. Belkî bi salan e em di qedera dûr birine bi salan e em zarokê xwe nabînin. Ew bariş e. Gon bi me sûreç dest pê kiriye em ê derê zîndana vekin. Çend doz û tecawîzcî û qatîl û Ew ê ku xirabîker û ew heme bi derxistin yê ku bêjî ez kurd im wana di hucran de. Em wî tiştî jî qebûl nakin. Ew jî nayê te qebûlkirin. Bila pêngavekî pawê bila nebêjî me sûrecêk dest pê kiriye. Sûrec ku derê de dest pê kiriye. Pêngava avê tu kurdan kurdan avêtiye. Em wekî dayik em dibêjin bila ew sûrec xira nebe, bila dewam bike. Dewletê di dinyayê jî di ser sekinîne ku şerek çêbît, tiştek çêbît evilî ew dê tê de bisojin. Ne ku em. Ew ê tê de bisojin. Serketinê dixwazin, serketinê dixwazin înşallah. Em barişê dixwazin, em huzûrê dixwazin. Em bo barişê hatine. Erê erê were. Herkes uyuyor. Adam ya ki.